Bîner hêja demê we baş bi tin 21 Şibatê roja zimanê dayikê ye. Helbet li deverên Kurdan jî giringiyekî zêde bi mesela zimanê Kurdî tête dan û çalakî têne kirin û mesela pirsa zimanê Kurdî nebûye pirsekî keltûrî bi tenê belkû bûye pirsekî siyasî jî. Li ser vê mijarê birêz Eyûb Sobaşî ji Amedê bi me re ye. Mamosta Eyûb demê te baş be. Dema we jî baş, êvar baş û baş roj baş li ba we. Zor spas dikim. Li destpêke dixwazim bizanim li gor raportekî Neteweyên Yekgirtî dibêjtin hindek ziman hene niha berew ji navçûnê diçin. Kêm dibin ew kesê pê bidaxivin kêm dibin û ziman hene yê winda dibin. Bi rêya cenabê te Her çende zimanê kurdî li jimara ew kesê pê diaxivin bi milyonehan kesan e, gef li ser zimanê kurdî çend hene? Ez spas dikim destpêkê îro 21 Sibatê ye roja cîhanî ya zimanê dayikê. Ez vê rojê bi taybetî li gelê kurd pîroz dikim û ew gelê ku ji bo zimanê xwe têdikoşin ez vê rojê li wan pîroz dikim û hêvî dikim di serî de gelê kurd û hemû gelê bindest bigihîjin statuya xwe û zimanê xwe bi awayekî azadane di her astên jiyanê de bikarin bi kar bînin. Sebaret bi pirsa te bi rastî ew zext wexta ku zimanek statuya wî zimanî tune be, perwerde bi wî zimanî tune be, ew zext li ser wî zimanî dibe. Rast e îro milyonan kurd hene bi kurdî xeber didin. Ev kurdî ew ê tu carî nemire. Rast e, ew rastiyek e, ew zimanekî ku hezaran salan e heye, ew ê nemire. Kurdê nehêlin ku ew bimire. Lê belê her ku diçe wexta ku perwerde bi zimanê kurdî nebe, her ku diçe axêverên bi kurdî kêmtir dibin, kesên ku dinivîsin, dixwînin kêmtir dibin. Bi taybetî mebesta min Bakurê Kurdistanê ye û li Rojhilat heta astekê ji ber ku li Başûr û Rojava êdî ew metirsî heta dereceyekê zêde ji holê hatiye rakirin lê ev rewş mixabin hîna li Bakurê Kurdistanê bi taybetî di asta herî jor de dewam dike. Hem asîmîlasyon dewam dike, hem qedexe li ser zimanê Kurdî dewam dikin. Mixabin di vê sedsala 21an de hîna jî ew metirsî li ser zimanê Kurdî li vir heye. Belê mamosta Eyûb ez bawer im wek ku cenabê te jî haydar e proseka aştiyê li Tirkiyeyê tê te kirin bi taybet te amaje vê meseleyê kir ku zimanê Kurdî li nav Tirkiye astengî hene. Ev prosa yan jî pêvajoya aştiyê eva tê te kirin renge vê gefan yan jî vên çendîn gefên li ser zimanê Kurdî helînet derfetê bi te geşepêdaneka zêdetir ya zimanê Kurdî? Rastî hêviya me heye, yanî hêviya me bi têkoşîna gelê me heye û ev proseya ku dest pê kiriye hêviyek çêkiriye. Lê ew prose wê bigihîje çi astê, wexta ku bi dawî bû ew ê çi nûkariya ji bo zimanê Kurdî bîne ew mixabin hê ne diyar e. Lê hêviya me heye wexta ku qe nebe ez dibêjim ew zextên ku li ser gelê Kurd hatin rakirin, Kurd bikarin bi zimanê xwe hin xebatan bikin. Niha wexta ku tu xebateke herî biçûk jî dikî te bi şeklekî bi navê terorîzmê te tawanbar dikin û salên te zindanî dikin û nahêlin ku tu xebatan bike. Qe nebe wexta ku ev pêvajo bi ser ket hêviya me ew e. ku êdî rê li ber zimanê kurdî were vekirin, kurd bikarin bi zimanê xwe dibistanan vekin, bikarin bi zimanê xwe perwerdeyê bibînin. Ji hêla dewletê ve mixabin ew saleke ev pêvajo dewam kiriye. Tiştê ku em dibînin dewlet di wê pozisyona di wê pozisyona pozisyona ku sed sal e dest pê kiriye înkara zimanê kurdî mixabin li ser wê hîna didome yanî rast e ev e saleke girtin zêde li tune ne lê qebûlkirina zimanê kurdî hîna jî li ba dewletê çênebûye û ew raporên ku di çarçoveya proseya heyî de tên weşandin mixabin di wir de jî hîna bi şeklekî dixwazin zimanê kurdî nekeve hin tiştan lê dawiya dawî ev têkoşînek e gelê kurd çawa ku ji sifirê ev têkoşîna anî vê astê û îro jî. Bi şeklekî dewlet resmî nebe jî bi awayekî de facto qebûl dike. Sibe du sibe gelê Kurd wê xebatê xwe hêviya me ew e, ew ê bidomîne, didomîne. Ew ê li vir jî bi şeklekî mafên xwe bi dest bixe. Her çend ew maf, ew tiştê ku em dixwazin niha ne di wê astê de bin lê hêviya me heye ku li vir jî hin tişt biguherin. Belê, cenabê te behsî derbarê pirsa pêvajoya aştiyê û mesela hikûmet dê çend bi awayekî qanûnî vê pirsê çareser bike lê li ser astê rêkxistiyên sivîl. Cenabê te hevserokê berê yê Enstîtuya Kurdî û bî li Îstanbulê. Rûlê van civakê yan jî komîtên sivîl çend e di geşepêdan û nek tenê pêşxistina parastina zimanê Kurdî de? Rastî muhîm e wexta ku saziyên bi wî saziyên sivîl gelek hebin, roleke gelek girîng dikarin bilîzin û heta niha jî lîstine. Lê wexta ku em behs dikin niha em tenê Bakurê Kurdistanê bidin ber çavên xwe, teqrîben ev e deh sal in ew teqrîben 20 heb sazî em bêjin 20 heb saziyên sivîl hene ku li ser zimanê Kurdî ji bo ku hişmendiyeke zimanê Kurdî çêbe ji bo ku xwendin û nivîsîna Kurdî belav bibe teqrîben 20 sazî hene. Lê ev 20 sazî xebatên xwe di asta herî jor de bikin jî ew ê têr nekin. Ji ber ku em behsa li vir behsa 30 milyon Kurdî dikin û 20 sazî jî nikarin wê wê pêwîstiya ku 30 milyon dixwaze nikarin pêk bînin. Lê rola wan tevî vê yekê jî girîng e ji ber ku ev sazî hem xwendin û nivîsîna Kurdî belav dikin, hem dihêlin ku ew zextên ku li ser Kurdî tên kirin wan bi awayekî rapor bikin, haya gelê Kurd, haya cîhanê pê bixin. Ji vê hêlê ve muhîm in ev pêvajo me behs kir. Eger ku ev pêvajo bi ser bikeve, ev ê rola va saziyan girîngtir jî bibe. Ji ber ku niha hem Ji hêla hejmarê ve ev sazî kêm in, hem jî kesên ku di wan saziyan de cih digirin kêm in. Lê sibe du sibe ku rewş normal bibe, ev ê rola van saziyan berbiçavtir û xurttir bibe. Belê, Birêz Eyûb Sûbaşî, Hevserokê berê yê Enstîtuya Kurdî ya Îstanbulê, gelek spasiya te dikim. Ez gelek spasiya we dikim ji bo vê hişyariya we û dubare 21 Sibatê li gelê Kurd û li hemû gelên bindest pîroz dikim û hêviya azadiyê ji bo zimanê Kurdî û ji bo zimanê bindest dixwazim.